Roj baş di bernameya taybet ya cîhan de em dîsa bi hev re ne. Mîvanê min Selhedîn Soro siyasetmedar, pakrewan Hawar wê Tariq Hemo bi me re bin. Sê mîvanên xwe em ê bi qasî 45 deqe bi hev re bin. Rewşa dawî ya Sûriyê em ê nîqaş bikin. Bi taybetî meseleya Minbicê di van deqeyê dawî de hin pêşketinên nû hene. Em dixwazin ji mêvanê xwe bipirsin ji herêmê eger telefon hebin yan jî nûçeyên dawî ku ketine ajansa em ê bi we re parve bikin. Selahaddîn Soro merheba bi xêr hatî. Xêr spas. Niha Şam ket rejîma Baas ya ku 61 sal bû li ser desthilatdariyê bû di dawiya dawî de hilweşiya ev çi tê çi manê ji bo te? Yani ew rejimekî despotîk bû ser esasî nasyonalizma Ereban dewletekî Ereb dibûn ji xwe navê wê Sûriye Ereb Cumhuriyetî yek dewlet, yek millet, yek ziman, yek netew pergalekî bi vî şeklî hatiye avakirin. 1946 ji xwe ji mandaya Fransayê xilas bû wek berhemekê şerê cîhanê yê duyemîn. Feqet 1963 Partiya Baas ya nasyonalizma Ereb darbeyekê çêdike û desthilatê digire. Piştî wê jî subayekê Hafiz Esed ew jî di hundirî partiya xwe de darbe çêdike. Yani desthilatek li ser du darbe, li ser du ewên eskerî û siyasî hatiye avakirin û nêzîkê 61 sal Partiya Baas û 50 sal zêdetir jî malbata Esad wek emaretek wek ewekî bi yani gurmikekî ji hesin ji pola wê dewletê rêve dibe. Tabii ji demokrasiyê dûr e, ji azadiyan dûr e. Li ser esasî totalitarizmekî, otoriteriyekî û faşizma Baas partî û malbatek yan jî elîtekî rêvebir û yek ji dagirkerê çar parçeyê Kurdistanê ye. Heştê meha 12 2024 hilweşî wek meriv dikare bêje alî reel polîtîk ji çar dagirkerê Kurdistan piştê Baas ya Saddam Baasa duyemîn ya li ser çar parçeyê Kurdistanê ku me berê jê digot Başûr û Rojavayê Kurdistanê yanî parçeyê biçûk te Efrînê parçeyê biçûk ev desthilata netew dewlet jî heştê meha 12 hilşiya. Yani meriv dikane wê şeklî şîrove bike. Ne guncav bû, ne pêkan bû ku rejîmekî wisa totalîter sedsala bîst yekemîn de desthilata xwe bi wê şêwazî bide parastin. Ji ber em dibînin yani elewî wî, sunniyên wî, jinên wî, gencên wî, oldarên wî hemî pêkhateyên wî welatî têkçûna vê desthilatê rejîmê wek cejnekî pîroz dike. Tabii rewşekî nû ye. Divê merê baş bigire dest pêşerojê de wê ça bibe çi bibe çunkî statukoyekî diyarker e. Elbet Sûriyê pêvajoyekî dûr û dirêj elbet li benda me Kurdan e wê guftûgoyên nû çê bibin wê hikûmeteke demborî were avakirin her du mîvanê me jî hatin Tarik Hemo rojnamevan nivîskar Pakrewan Hawar çavdêrê siyasî ji Qahîrê tevlî me bûne hûn her du jî bi xêr hatin mamoste. Dem baş. Dem baş serçav. Silav. Em di nava heyecanê de ne, rewşekî pir lezgîn li benda me ye. Hem ji min biçî xeberên hinek balkêş tên, ez ê nûçeya herî dawî bi we re parve bikim ji bo ku pêşî li şîrova we vebe û her wiha hilweşîna hikûmeta Şamê yanî rejîma li Şamê. Ev hikûmeta ku were avakirin di nava kîjan şertan de wê bi rêveberiya xweser re bikeve diyalogê ev hemî pirsên li benda me ne. Niha bi destûra we nûçeya lezgîn ku ketiye ajansa ez bi temaşevanan re parve bikim. Ji bo hinekî zelal be, temaşevanê hêja Minbic hûn zanin yek ji hedefên pêşîn ên dewleta Tirkiyê ye. Derdê her kesî anha cuda ye, berê wan li Şamê ye, rejîm hilweşiya ye, guftûgû hene, hikûmetekî çawa tê avakirin, her kes vana nîqaş dike. Ama îş û karê dewleta Tirkiyê ew e sîstema heyî ya li Rojavayê Kurdistanê hilweşîne, Kurdan tune bike, qir bike, tu tiştekî aydê Kurda li vê dinyayê nehêle. Daxuyaniya dawî ya Navenda Ragandinê ya Meclisa Eskerî ya Minbicê çi dibêje? Di van 12 rojên derbasbûyî de çeteyên dewleta Tirkiye ya dagirker bi piştgiriya hewayî ya dewleta Tirkiyê êrişê ser Minbicê kirin, êrişê ser gundewarê wê kirin. Ev êriş hemû ji aliyên hêzên Minbicê û El Babê ve hatin şikinandin. Çeteyan di van du rojên dawiyê de hemû eniyên Minbicê ji xwe re kirine hedef. Niha li eniyên Toxarê. Heta eniyên Eyn Dadat, Ereb Hesen û her wiha derdorê ji xwe re kirine hedef. Li wan deran şer pir bi dijwarî pêk tê. Weke deqeya dawî piştî vê nîwre yanê di van saetan de di van deqeyan de çi bûye çeteyên dewleta Tirkiyê bi piştgiriya hewayî ya artêşa Tirkiya dagirker bi tevî tonek wesayîtên zirxî li deriyê başûrê bajêr bi pêş ve çûn xwestin zextekî psîkolojîk dêrûnî çêbikin li ser civakê lê ketin kemîna hêzên me dibêje. Her wiha hinek şaneyên veşartî yên çeteyan jî bi armanca ku zexta dêrûnî psîkolojîk li ser gel çêbikin tirsê belav bikin di nava gel de Kete nava liv û tevgerê. Niha li deriyê bajêr, li aliyê deriyê bajêr ê başûr bi taybetî pevçûn gelekî dijwar in. Guh nedin çapemeniya dewleta Tirkiyê ji kerema xwe re. Ji ber ku ew jî bi rêya çapemeniyê hewl didin ji aliyê psîkolojîk ve gel têk bibin. Ama tiştekî wisa tune ye. Meclisa Eskerî ya Minbicê Qesede hemî şervan li wê derê ne li ber xwe didin ji bo parastina Minbicê. Minbic ji aliyê Her alî ve em bibêjin girîng e. Eger Minbic bi dest bixin li gorî hişê wan ew dikarin herêmê di bin kontrola xwe bî. Ev nûçeya dawî ye. Ez hema biçim Qahîreyê. Em vê gavê Minbicê daynin aliyekî em biçin Qahîreyê di derbarê vê ketina rejîma Şamê de em ji mîvanê xwe Pakrewan Hawar bipirsin li wê derê hewa çawa ye di nava cîhana erebî de hilweşîna rejîma Baas çawa deng veda mamoste Pakrewan Hawar. Dem baş silav û rêz bo te, bo mîvanê te, bo temaşevanên Stêrk TV. Helbete her û rojek yanê dîrokî ye di dîroka Sûriyê de. Taybet piştî hilweşîna rejîma Be'es û astengî em bêjin yê li pêşiya gelên Sûriyê her wiha destêwerdanên hem herêmî hem navdewletî di Sûriyê de. Li qada Ereba yanî gelek metirsî heye taybet ji bo em bêjin ev hêzên tundrew taybet yanî Cebhat Nusra ya niha jê re dibêjin hey Tehrîr Şam û hêzên dîtir va ev desteka Tirkiye ji bo van hêzana her wiha ketina vê hêzana nav bajarên mezin mîna Humsê, Helebê, Şamê metirsiyek mezin li gel welatê Ereba çêkirine. Zaten heya duhû jî heya vê sibê jî yanî zimanê hemû em bêjin siyasetmedar him çapemenî him analîzên welatê Ereb hemî piştgiriya Esed dikir. Vê sibê yanî hemû şoqekê re derbas bûn. Her çiqasî li bendê bûn ku tiştekî wisa bibe piştî em bêjin çûne Helebê Humsê Lê pêşwazîkirina yan fermiyet û resmiyeta Ereba helbete ew ji ber em bêjin rewşa Sûdanê, rewşa Lîbya, rewşa Yemenê tê gotin Sûriyê jî dikeve qonaxa ku wilo işte piştî em bêjin çûyîna artêşa Sûriyê ya malbata Esed û ketina em bêjin vê qonaxê ku niha li ser rûyê erdê em bêjin pênc hêzên leşgerî hene di Sûriyê de yê yê em bêjin ji miletê Sûriyê. Her hêzek piştgiriyê xwe ji welatekî digire, ji derekê digire. Yani hem girêdayî pirsa te jî em bêjin eniya başûrê Sûriyê ya ji Der'a û em bêjin Swêda û ji Quneytra derketî ev enî yani heta radeyek mezin mere karê bêje bi piştgiriya welatên Ereb bû. Ji ber ku tenê em bêjin ne heye tehrîrê yan bandora Tirkiye li Şamê hebe. Ji ber wê welatên Ereb ew eniya başûrê Sûriye kirin lezê xwest ew enî bigîne Şamê berê ku em bêjin baskê jûrê tête Şamê. Lê niha vê sibê mesela piştî ev rûdanina yanê welatê Ereb jî hemî ketine nav em bêjin danûstandina him fêmkirin him pêşeroja Sûriye çawa be Hem em bêjin hêzên navdewletî yanî daxuyanê em bêjin ya Rûsa hebû ya welatên dîtir hebû yanî her kes dixwaze bizanibe ev rewşê çawa bibe çawa here lê bi giştî me re bêje yan welatên Ereb û metirsiyekê re dibêjin em rû bi rû ne bi taybet yanî ser em bêjin yekperebûna axa welat ser ketina hêzên biyanî nav axa Sûriyê Ji te vê sibê Îsraîl hin derdorên li nava Şamê em bêjin bombebaran kir ku ji ber sîstema parastinê ya Sûriyê were hilweşandin pêşerojê de tu care Sûriyê metirsiyekê li ser Îsraîl çêneke yan giştî em vê Gelek spas mamoste Tarık Hemo rojnamevan hevalê me ez tiştek ku dixwazim ji qada navnetewî dengekî çewa. Tê em zanin ku Pentagonê weke deqeya dawî ji min re hatiye parvekirin ji bo misogerkirina nevegera DAIŞ'ê ji bo ku DAIŞ bi temamî têk biçe ji bo ku carekê din şiyar nebe dibêje hêzên me wê li Sûriyê bimînin venekişin ev yek ji pirsên herî muhîm bû ku gelo piştî hilweşîna rejîma Baas ya li Şamê Amerîka wê vekişe yan na. Pentagonê bawekî vê kirî Daxuyanî de got em venakişin armanca me heye li Sûriyê. Kerem ke Tariq Hemo. Belê dem baş silav ji bo te û ji bo mêvanan û temaşevanan. Rast e Amerîka got em ê li heremê bin û em ê hevkarê xwe jî Qesedê bibînin yanî em ê hevkariya xwe destekdayîna xwe ji bo Qesedê berdewam bikin. Ev daxuyanî beriya ku hêzê HTŞ'ê ê muxalefetê yanî Cebheta Nesrayê derbasî Şamê bibin beriya ku Serokê Sûriyê Esed bireve dev ji desthilatdariyê berde. Yanî Amerîka carek dê tekez kir ku ew dê li Sûriyê bimînin û dê şerê li dijî DAIŞ'ê berdewam bikin. Hevkar edrêse jî Qesedê yê. Ji xwe me Di rojên dawî de me yan jî em di saetê dawî de me dîtin ku ku Qesedê bi parêzgeha Dêrizorê ve çû bo Kemal û belafirgeha eskerî û hundirê bajêr û ew derdorana girt dest ji ber ku beriya wê jî agahiyên îstixbaratî li cem Qesedê hebû ku DAIŞ xwe dicivîne ser hev şaneyên xwe razayî li bajarok û gundan dixe liv û tevgerê de li bejahiya Sûriyê bejahiya gelekî fireyê Palmêra ji Himsê heya Siwêdayê heya Tenefê heya sînorên Iraqê ewana destê DAIŞ'ê de yê li wir bingeha xwe ava kirine û artêşa Sûriyê di salên borî de ti çalakiyên girîng li dijî DAIŞ'ê nekir ji ber vê yekê Yanî metirsî heye ku ku DAIŞ bi sedan û bi hezaran şervan carek din êrîş bike ji xwe beriya rojekê me dît yanî li dijî şervanên Qesedê jî çalakiyek kir çar şervan jî şehîd ketin. Ji ber vê yekê bi hevkariya koalîsyonê û serî de Amerîka Qesedê şerê li dijî teror û DAIŞ'ê berdewam dike. Gelek spas Tarik Hemo. Selahattin Soro tu dixwazî behsa rewşa dawî ya min biçê pî bikî agahiyên li ber destê te eger wisa agahiyên dawî hatibin me re Herî dawî ya Meclisa Leşkerî ya Minbicê bû. Tabi Minbic alîkî stratejîk e ji bo Kobanî, ji bo Çemê Firatê, ji bo Pira Qereqozaxê û ji bo Bendavê. Û yek jî lingekî mezin yê Bakurê Rojhilatê Sûriyê di alî Rojavayê Firatê de heremekî azadkirî ye. Kelemeke ji bo dewleta Tirk û ji bo hêzên îslamîst yên faşîst taybetî wek navê xwe ku çiqas azad in bi guman e, artêşa azad ya ku piştgiriya wê Heta mer bêje direkt Türkiye bi xwe ye. Yani ne piştgirî dike Türkiye bi xwe ye. Navekî sexte lê kiriye. Çünkü di erdê de wek jî tema Türkiye li wê dere kar dike. Ji bo destkeftên Kurda ji ortê rake, ji bo destkeftên gelê Kurd bi gelên heremê re, taybetî gelê Ereb, Suryan, Asurî ku pêkhata ra hevkarî Türkmen mesela nêvî wê derê Türkmen jî jiyan dikin, Çeçen jiyan dikin. Dixwaze wê yekbûnî û lihevkirinê ji ortê re bike. û piştî wê jî hedef Kobanê û pira Qereqozaxê yanî jî heremekî stratejîk bigire ber bi xeta Qamişlo û Dêrikê biçe. Tirkiye niha ji xerîta ku 30 kîlometre daniye ser ew ê dev jê venegere. Yani peymanekî navbera Tirkiye û Sûriyê de heye peymana Adanayê jê re dibêjin. Wê peymanê de li ser sînor demkî Bi agahiya rêveberiya Şamê Tirkiye dikane li hemberî xetereyên li dijî wê operasyon bike. Ama peymanekî rejîm li veşiya mana van peymana dimîne gel. Peyman işte Tirkiye di vê ba û bagerê de dixwaze wek siyasetek wek çaqala yani. Dixwaze ji wê şêra kuşt ew jî dixwaze jê parekê bigire. Para wî çi tasfiyekirina destkeftên Kurda û pêkhata ku bi hev re hevkarî dikin. Yek ev di niha di çêkirina siyaseta Şamê û pêşeroja wê de em dibînin cî SMO tune. Yani hêza artêşa muxalif ya Sûriyê tune. Hêza ku Heyet Tahrîr Şam Colanî temsîl dike û hêza li Tenefê ku piştgiriya wî Amerîka û Îngilîz dikin û hêza ku li. Derdora Dêra Qunêtra Swêyde ku piştgiriya wî wek hevalê Pakrewan jî gotî hêzên Ereb û Îsraîl yani Emarat û Suudi Arabistan tabi Misir niha Sûriye wisa welatekî ji rêzê nîne. Yani dengeya Sûriyê di nav civaka Erebî de, di nav Rojhilata Navîn de, di nav pergala ewê de ne. Sykes Picot ji navenda wê heman welat di wê dere de ne. Ku Sykes Picot 1917 çêkirî Rûsya Fransa û Îngilîstan e. Îro jî heman stratejî tenê Amerîka lê zêde bûye. Merivê ji Anglo-Sakson tev Îngilîz, Amerîkî, Fransiz û Rûs in. Pergalekî li wê derê bi hev re nûjen dikin û netew dewleta ku pêşengiya wê partiya Behs dikir têk çû. Niha di vir de gere em ew ê baş bibînin. Yek roja rojhilatê Firatê de pergalek bi pêşengiya yan jî parastina ew ê Amerîkayê çêbûye. Pergalekî wir Kurd û Ereb û ewa çêkirî bi şoreşek li dijî DAIŞ'ê şerekî serkeftî. Pergalek jî di bin desthilata Rûsya û wek grûba Astanayê bêjî. Îran, Sûriye û Tirkiye Rojavayê Firatê çêbû. Îro ev pergal û ev herem aloziyekî pir mezin jiyan dike wek hevala jî behs kir. Ev ê wek çawa li Tûnisê 2010 11 Bahara Ereban çêbû û wisa heta Misirê û welatên din yê Ereba belav bû. Îro ev derketina Heyet Tahrir Şam û ber bi Şamê û têkçina rêveberiya wir dibe bandora xwe li ser Urdunê bike, dibe cardin bandora xwe li ser Misirê bike, bandora xwe li ser Iraqê û çunkî Iraq jî li ser dînamîkekî ye. Yani se parçe, çar parçe fakat dinamikekî wî yên Sunniyên tundrew heye, dinamikekî wî yên Şîî tundrew girêdayî Îranê heye ku ji vê rewşa derketî bi berteke û bi tepkiye divê ku li wan dere jî rewşên pir cuda biqewimin ji bo jî yani niha ev wek destpêkê qewsekî nû ye. Yani mere hema destpêkê qewsa nû da kîjan bajar çû, kîjan ma, kîjan navçe çû, kîjan navçe ku derê zêdetir di vê qewsê de kî çawa rol û misyon bilêze. Tirkiye dixwaze ji vir de îstîfade bike ku Kurd hem di masê de rûnenin wek aktorek neyên qebûlkirin, hem jî di çêbûna Sûriya nû de statûkaya berê ku ya Be'es temsîl dikir bi şiklekî nû navek lê were kirin Kurd li dervayî masê wernehiştin, li dervayî statûkoya nû yan jî li dervayî çekirina pergal û nû de wernehiştin. Hem heman hewldan û dîplomasiya ev e. Çunkî li Qatarê Dohayê wezîrê derve ê Tirka daxuyaniya çapemeniyê dida di wir de heman tişt ku. Yani Kurd re te gere nebe. Eger hebe em ê müdahale bikin. Ji Pakrewan Hawar di cîhana Erebî de ji vir û pê ve îhtîmal heye Kurd baweyekê fermî werin naskirin di civînan de werin temsîlkirin? Berî ez pirsê te bidim ez dixwazim gotinekê ser bom jê bikim ger ijna te hebe. Kerem ke. Zaten yani ev 12 rojin wek encumena em bêjin leşkerî ya min bijê behs kirî. Lê emro jî em bêjin çar milada êriş çêbûn hem bi çekên Tirka hem bi desteka Tirka. Lê tê zanîn bajar Minbic bajarekî mezin e. Di nav wê de yanî hindek şanayên em bêjin girêdayî dewleta Tirk xwestin tevlîheviyekê çêkin. Lê yanî gor agahiyê me jî heye û Meclisa Leşkerî jî ragihandiye. Ew ketibûn ketin kemîna em bêjin hêzên Meclisa Leşkerî ya Minbicê. Her wiha hem Meclisa Babê jî li derdora erê me Em bêjin çar milava ew berxwedan berdewam dike. Em di wê baweriyê de ne ew hêzê yê hemî were şikandin. Zaten Minbic yanî bajarekî girîng e û parastina giştî em bêjin Bakurê Sûriyê hem jî bo şikandina ew çeteyên bi ser dewleta Tirk ve hewl didin yani. Çapemeniya Tirk çapemeniya Tirk şerekî psîkolojîk dimeşîne. Behsa nizanim sedî çiqas, sedî çiqas Minbic hatiye girtin, di nava bajarê Minbicê de tevlihevî derdixin. Ev hemî temaşevanê ca şerekî psîkolojîk e. Xebata dewleta Tirkiyê wisa ye. Îş û karê wan ev e bi salan e. Ji kerema xwe re guh nedin çapemeniya Tirkiyê. Ya rastî em raste rast ji herêmê werdigirin. Û eger kerem ke mamoste. Rast zaten ev yani ev di rojina jî yani gelek girîng in. Hem ji bo em bêjin tevlîheviyê were çêkirin ya hinek bixwazin çê bikin di vê hewayê heyî de. Ez bawer dikim hêzên ewlekariya hundirîn ya rêveberiya xweser jî vê sibê daxuyanî dabûn ew tedbîrên pêwîst yê bigirin. Her wiha yani tevahî gel jî milet jî hem li derdora em bêjin Qesedê hem li derdora hêzên parastinê hundir Gu ev rojên em bêjin hesas û krîtîk werin derbaskirin. Baş e. Em vegerin pirsa te ya yani em roj û peyva welat Ereb çawa em bêjin yê Kurda bigirine dest. Helbete yani. Rola Kurda em bêjin di şerê DAIŞ'ê de lîstine bo parastina yekbûna axa Sûriyê de. Her wiha yanê Merel niha tevayî hêzên em bêjin li Sûriyê jî meyzeke. Yanî yekane hêza em bêjin disiplîn, hêza ku em bêjin xwedî têkilî li gel hêzên navdewletî, li gel herêmê, hêza em bêjin xwedî disiplînên eskerî, leşgerî, mirovayî heya niha em bêjin bajarê xwe him herêma xwe bi rêve birî, helbete Qesedê û rêveberiya xweser in. Welatê Ereb em bêjin heya niha piştî salekê berî vê teqrîben sal û nîvek xwestin Beşar carekî vegerînin em ê Komkara Ereba û têkilî vekin gel hikûmeta Şamê û wilo hindekî berdewam bikin. Lê piştî em bêjin rûdanên û hilweşandina sîstema Be's yanî gelek welatê Ereb em bêjin yekane rêya pêşiya wan ji bo ku em bêjin seqamgiriya Sûrê him jî nehêlbin ev em bêjin metirsiyê wan derbazî nav wan jî bibin. Çimkî hemî hêzên tundrew tevgerên Îxwan Mislimîn ewqas moral girtine yanî em bêjin Ji di çapemeniya wan de jî dibêjin behsa Lîbya dikin, behsa vegerê careke din li Misirê dikin, behsa welatên Kendavê dikin. Helbet ev metirsî yê bihêle ku bêtir em bêjin riya dandin standinê welatê Ereb li gel em bêjin Kurda li Sûriyê çêbe, hem jî bi giştî gel rêveberiya xweser. Yanî Sûriyek em bêjin bê Kurd, bê rêveberiya xweser helbete yê çênebe. Her çiqas em bêjin dewleta Tirk armanca wê sereke ku rola Kurda lewaz bike, destkeftiyê Kurda ji nav bibe. Lê welatê Ereba jî yani dibînin yek zemaneta em bêjin yekperebûna axa Sûriyê, her wiha seqamgiriya Sûriyê hêzên Qesedê ne, rêveberiya xweser e. Û zaten welatê Ereb jî me got ketine nav em bêjin danistandinê, lêpirsînê, hewldanên ku işte yekperabûna axa Sûriyê were parastin, ev hêzên tundrew ku nebên yekemîn di pêşeroja Sûriyê de, ev jî yanê bi hebûna em bêjin Qesedê, bi hebûna rêveberiya xweser dikane pêk were ye. Gelek spas. Ka em ji Tariq Hemo bipirsin ev hêzên hevpeymanî ku bi qasî 80 dewletin bi Qesedê re li hember DAIŞ'ê tekoşînekî bê hempa meşandin bi salan. Piraniya wan dewletên Ewropî ne, serkêşiya wan Amerîka dike. Em zanin ne li Astana ne li Cenevê heta niha Kurd nehatin temsîlkirin, Rêveberiya Xweser nehat temsîlkirin di tu civînekî Netewên Yekbînê de jî. Ji vir û pê ve Tariq Hemo Kurd eynî pirsê ji te bikim, ew cîhana Ereb bû ama di qada navnetewî de ev hêzên hevpeymanî, hêzên koalîsyonê ya li dijî DAIŞ'ê wê rêveberiya xweser dawetê civînê xwe bikin, ew ê muamelekî çawa bibîne rêveberiya xweser di qada navnetewî de? Yanî ev ya girêdayî berxwedana Kurdayê, girêdayî berxwedana Qesedê, girêdayî hevgirtin û yekitiya xweseriyê yê pêkhateyên xweseriyê heger li dijî vê mudaxila eskerî, li dijî vê êrîşa dewleta Tirk û çeteyên wê berxwedanek xurt were meşandin û em bawer in wê berxwedanek gelekî xurt jî were meşandin, ew ê xweserî karibe xwe bi cih bike, karibe gotina xwe jî li ser aktorên herêmî û ên navnetewî ferz bike. Yanî niha dibêjin serê 40% ji axa Sûriyê destê xweseriyê de yê. Li Dêrezorê jî li dijî DAIŞ şerekî mezin heye. Şaneyên razayên dewleta Tirk û yên çeteyan ew jî tên teqîbkirin. Ya girîng gotê eniya xwe yî hundirîn xurt bike, gotê ev berxwedana ku niha li Minbicê çêdibe ev şerê ê lehengiyane yê ku Meclisa Minbic û Meclisa Babê ya eskerî dimeşînin, ev ya berxwedan ne li dijî çeteyan tenê yê li dijî dewleta Tirk bi hemî hêza wê yê û wê berxwedanê binêr rejîma Esed saeta û roja berdewam nekir. Heqa eskerê wê û heqa çekê wê pêşketî hebû, bi hezara tanqê wê hebû, bi sedan teyarê wê hebû. Yanî li Efrînê 58 roja berxwedanek li dijî yemîn artêşa NATO'yê çêbû. Niha li Minbicê berxwedanek mezin çêdibe. Nuqta di gelekî girîng e heval Bedran ew jî şerekî psîkolojî, şerekî taybet li dijî rêveberiyê tê kirin, ne tenê ji aliyê dewleta Tirk, ji aliyê dewleta Tirk ragihandina Tirkî û ragihandina bi Erebî ya ku ji aliyê Tirkiyê û îstixbaratê wê tê fînansekirin û çeteyên ku di nava muxalefeta Sûriyê de bi zimanê Erebî û bi zimanê Kurdî jî yanî şerekî taybetî psîkolojî deqe bi deqe, saet bi saet hemû cûreyên îftîra û derewa. û berovajîkirina rastiyan li dijî vê tecrubê li dijî qesedê xweseriyê û rêveberiyê tê kirin. Divê gelê me hayedar bê, divê gelê me xwedî moral bê, baweriya wî tenê bi çavkaniyên fermî yên rêveberiyê û qesedê û xweseriyê were. Rast e, rast e. Gelek spas Tariq Hemo. Ez ji Selahattin Soro bipirsim, Rêveberiya Xweser di van deh salên dawiyê de bi taybetî hema bi lava bi rîca pir cara pêşniyazê rejîma Baas ya Esad kir ku werin dev ji vê sîstema xwe berdin, sîstemekî demokratîk heye. Konfederasyon, konfederasyonekî demokratîk heye li cem me pêk tê û em dikarin vê yekê li temamê Sûriyê jî bidin pêkanîn. Eger tu viya pêk bînî, şansê te ku tu li ser desthilatdariyê bimînî heye, em dikarin hemî bi hev re bijîn qewmên vê derê, netewên vê derê. Ama pêk neanî, hilweşiya, ev dikare bibe îbret ji bo dewleta Tirkiyê jî. Eynî tişt ev Kurd bi salan e pêşniyazê dewleta Tirkiyê jî dikin. Yani wextê tu muqayese bikî rejîma Baas û ya dewleta Tirkiyê pêş guh nadin pêşniyazên Kurdan, dawiya wan çawa dibe eger bikaribî hinek analîzê ekî bikê? Yani eger ders jê bihate derxistin gere ji Saddam derxistana. Saddam wek Nebûkadnezarê serdemê bû. Feqet di çehlekê de hate dîtin û qanûnî ku wî derxistî bi wê qanûnî jî hat îdamkirin. Niha Sûrî de ene hevalê ku tevlî bername dibin hevalê Tariq heval Tariq hemû min baştir zanin. Ez jî Sûrî mam e. Yani Kurd hinekî wan penaber in, hinekî wan mekdûm in, yani tune ne. Yani milletekî tune ye. Divê vana ji ku hatine kes nizane. Ne dikarî bibî doktor, ne dikarî bibî mamoste, ne dikarî dukanekî karkekî. Yani wek millet, wek insan, wek zindî nayên qebûl kirin. Rejîmek ew qas faşîst, ew qas tundrew, ew qas îsteniya insan ji zîndana derketin nizanin Hafiz Ezid mirî an na. Hepsî wan çar qat, pênc qat bin erdê de ne. Wê demê mirov kare wisa bêje rejîmekî ew qas rejîmê ku Kurda tune dihesibînin yek bi yek hildiweşin. Yani netew dewlet, netew dewlet di feraseta xwe de kor e. Yani Esad eger xweserî qebûl kira, ji xwe destpêka şer em bêjin a val jî dizanin bê bê ew wan jî heye. Çapemenî de jî hebû Mezlûm Ebdî heval çend cara jî ji ragihandinê re wek roportaj da. Xta Daeş û El Nusra Sûriyê de bi bihara Ereba dixwazin rejîmê têk bibin, dibê aliyê Cizîrê ji me re bê lê aliyê din jî tu em bi hev re bikin. Kirin jî feqet wir de ne nasname Kurda heta niha nasname nede. Perwerda zimanê dayikê qebûl nekirî. Şaredarî û rêveberiyên heremî qebûl nekirî. Pasaport qebûl nekirî. Yanî Kurd wek pêkhate, wek zindî, wek hebûn, wek herem nav lê nekirî. Tenê li her derê dibin Kurd birayê me ne. Rast e Kurd birayê we ne. Şamê de jî 500 hezar Kurd heye ê ku ji Efrîn, Cizîr, Kobanî çûyî. Lê Kurdên Şamê hene. Hejmara wan kes nizane. Belkî ew ji milyonek. Yani mafek nadin wan. Kurdê Efrînê, Kurdên Helebê, Kurdên Cizîrê, Kurdên Raqayê. Yani wek pêkhate hebûnên ku hene ji xwe re wek tehlûke û xetere dît û heta niha jî dibîne. Mesela heman tiştê em bo Îranê jî bêjin niha dewlet hildişê demokrasiyê de îtifaqa herî xurt ji bo gelê wan û ji bo sîstema wan ji bo siyaseta wan gelê Kurd e her roj Kurda li ser sînoriya qetil dike îdam dike. Yani dewleta Tirk tabi ji ve çawa ders derxe. Dewleta Tirk hîn dixwaze ku Esad hilşîşin da statûkoyekî wisa were ku ne bi destê Esad bixwe di wir de be Kurda bêmaf bihêle. Kurda bê statû bihêle. Kurda asîmile bike heta Kurda surgun bike. Çawa 1915 Ermenî surgun kirin birin Dêra Zorê wê çolê de di orta avînê de hemî bihecîn bi tîna de mirin milyona Ermenî. Nadixwaze heman tiştî jî işte sî kîlometre 40 kîlometre tu bigirî yani Qamişlo, Hesekê, Dirbesî, Dêrîk, Rimêlan, Tirbesîpî tu we bajarina vala bikî wê Kurd ku de biçin? Biçine çolê. Yani sedsala 21 2024 25 Kurd çolê de werine qirkirin. Yani paradigma xwe ev e. Ji bo jî ev pergal divê hilşî. Na dewlet di hilşîna vê de ji xwe re li pey serkeftinê marjinal ketî. Ez çend gundê Kurda bîstinim, çend navçeyê Kurda bîstinim. Te Bakurê Kurdistan hemî dest de. Me te Kurdistan Kurdîtî te te kuştî PKK û tekoşîn û azadiya Kurd di Bakurê Kurdistan ne de di paytexta te de derket. Üniversitede de Ankara'da de derket. Yani eger tu azadî bixwazî tu têkoşîn bikî hewce nake coğrafya te destkê de be. Fikra te azad be, mêjî te azad be, îrada te azad be, te şer bikî, têkoşîn bikî te azadiya xwe bistînî. Ji bo jî yanî niha dewleta Tirk wê dere de siyasetekî beyhude dide meşandin. Yani gere viya bîbine paradigma netew dewlet têk çû. Şuna wê gere sîstemên federatîf, konfederatîf werin. Pêkhate hene, Türkmen hene, Suryan, Asûrî hene, Xristiyan hene, Êzdî hene, Durzî hene. Her cure bawerî û ew Sûriye wek ew wê keskesoreke her cure reng di Sûriyê de heye. Ê tu çawa wê dere bigirî, tu bi behs jî nikarî bigirî, tu nabe sîstemekî hişmendiya İslama tundrev ya Sunnî jî nikarî bigirî. O zaman çi ye? Burada gere demokrasi hebe. E niha 22 54 yani peymana ku Cenevre esas digire hikûmet hikûmetekî wê çawa çê bikin? Hikûmetekî demokratîk gere çê bikin. Bo jî na gotinekî Ereba heye dibê bê Sûriye şer, çê bê Misirê şer, bê Sûriye jî aştî nabe. Yani aştî eger Sûriye de çêbe, o zaman gere sistemek, pergalekî demokratîk yên gelan li wê derê were afirandin. Ne ku şuna Esad, Esadçixên biçûk di welatan de di bajaran de çê bibe ya dinê jî hîn dibe ew hevîr wê pir av bikişine. Yani wê heteşe çixwas desthilata xwe tekûz bike wê eşterşe Sûriyê ku yan jî dewleta Türk ku fîlî di wir de wê pêşeroja wê çabe ne pêşeroja Kurd e. Pêşeroja Tirkiye di wir de çabe were nîqaş kirin. Pirsekî muhîmtir heye, berê ku ez ji pakrewan hawar bipirsim ka welatên Ereb wê destûrê bidin bandora dewleta Tirkiyê ya li ser Sûriye ya nû, Mamoste ez ê viya ji te bipirsim pakrewan hawar. Ji Selahaddîn Soru jî viya bipirsim, gelo di vê rewşê de bandora dewleta Tirkiyê heqeten li ser HTŞ heye tune ye? Ne tenê HTŞ, hemî çekdarên din ên ku Şam bi dest xistine. Na Eval Bedran, dewleta Tirk gere vî tiştî bibîne. Binir siyaseta Îranê ya bi wekîlên Şîî çawa ji Gazê û Lubnanê Sûriyê de şikest xwar. Derba herî mezin di Sûriyê de Îranê xwar. Niha bi wekîlên Sunnî ya Türk jî wê şikestekî bixwe. Yani bi wekîlan parastina statuko êdin derbas bû. Ji bo jî dewleta Tirk di wê derê de siyaseta ku bide meşandin wê aleyhî wê be, ne lehî wê be. Ji bo jî divê di masa dîplomasiyê de jî û di qada şer de jî û li çar parçeyê cîhanê jî em Kurd gere di nava rewşekî awarte de tev bigerin. Em nebêjin heval şer dikin û şerwanê me şer dikin na. Gere na hemî Rojavayê Kurdistanê ji heft salê heta heftê salê xwe têxe nav seferberî. Seferberî îlan kirî tu wek bere nikan jiyan kî. Wek bere nikan tev bikirî. Mesela 20 milyon Bakurê Kurdistanê jî bikeve, Başûrê Kurdistanê jî bikeve. Sibê niha li Musulê li Tigrîd, Felûca û Ramadî radîkalîzma tundrev 2007 li wê derê El Qaîde şoreş kir. Yani darbe çekir. Na ere îro heman tişt wê derê de çebe. Parastina Hewlerê wê çawa bibe? Parastina Suleymanê wê çawa bibe? Parastina Kerkûkê wê çawa bibe? Em ji bo yani rewş ne arame, rewş tevlihev e. Rast e. Gelo welatên Ereb wê destûrê bidin bandora dewleta Tirkiyê ya li ser Sûriyê? Sûriye ya nû. Giştî li Rojhilata Navîn em bêjin dîzaynkirin heye. Ev dîzaynkirin yanê aktorê wê sereke em bêjin Amerîka û Îsraîl e. Niha Tirk helbete ew jî xwe dixe di navê pêle nake. İşte dixwaze ji bo Amerîka ji bo Îsraîl bêje ez dikanim em bêjin Îranê ji Sûriyê derxînim ew valatiya Îranê heyî tije bikim. Lê tê zanîn işte ev salên dawiyê yanê bi têkiliyên em bêjin welatên Ereb ê jê re digotin peymanên Îbrahîm navberê welatên Kendavê Îsraîl de şiklekî nû bi Rojhilata Navîn dihate çêkirin û ez wê baweriyê de me yanê şerê em bêjin li Xezê, Libnanê, li Sûriyê niha bûye yan heta redeyek mezin di wê çerçevê de ye. Niha helbete Tirkiye yanê armanca wê sereke işte Kurd qirtkirin e. Si kîlometr Kurd jê derxistin û demografiya wê guhertin e. Li beramberî vê işte yanê helwestek em bêjin ji gelê Kurd ji hemû hêzên Kurdî tê de xwestin yanê em rewşek em bêjin krîtîk re rû bi rû ne. Pêwîst her kes li ser piya be. Bandora Tirka em bêjin li ev hêzên niha hatine Şamê bandora Tirka çiqas li ser wan heye. Helbete yanî heta şe dema di Idlib dabû yanî Tirka parastina wan dikir. Lê em zanin heta şe em bêjin têkiliya xwe gel Amerîka heye, gel Brîtanya heye, gel Îsraîl heye. Zaten dihû jî em bêjin hevpeyvînek serkirdeyê HTŞ'ê yan Colanî vir dibêjin li gel çapemeniya Îsraîl hebû. Tê de digot işte em amade ne li gel Îsraîl têkevin dandin standina. Ev jî xuya dike ku Tirkiye di Sûriyê de tenê nîne yanî bandora wê jî yê nayê hesbkirin wek Tirkiye dixwaze. Niha li civîna Ereba de jî dibû ew civîna em bêjin bi navê Asîtana û pênc welatên Ereb çêbûbû li li Dewha. Her Tirkiye em bêjin yê xwe dubare dikir. İşte yan em bêjin Kurd bê bê bandor bihêle, bê rol bêre di Sûriyê pêşerojê de. Lê Tirkiye em bêjin her yê hewl bide lê tiştê ew dixwaze bi qenaata min yê nebe. Çimkî li beramberî wê em bên Îsraîl heye, li beramberî wê welatên Ereba heye, li beramberî wê em bêjin nakokiyên berjewendiyên Amerîka û Tirka heye. Ya dî jî yanî hilweşîna em bêjin sîstema Be's li Şamê hilweşîna netew dewletê ye, hilweşîna hişmendiya yekalî ye. Ew hişmendiya niha em bên dewleta Tirk 100 sal in li beramberî Kurda ew qirkirinê pêk tîne. Hilweşîna em bên mejiyê Be's yê tekakesî hilweşîna em bêjin mejiyê dewleta Tirk jî. Helbete pêwîst her kes em bê ders jî vê derxîne. Wek nîvanê we jî gotî pêwîstî em bêjin ji Iraqê jî ders derxîne. Lê xuya ye em bêjin mejiyê netew dewlet, mejiyê yekalî yanê hevra jiyankirinê qebûl nake, mafê miletên dîtir qebûl nake. Her wiha em bêjin yekane riya leşgerî û kuştin û mirinê dide pêş. Helbete ev riyên wil yanê çawa Beşar hilweşî ew mejiyê dewleta Tirk yê Kurda qebûl nake, yê mafê Kurda qebûl nake, yê her kêlî dixwaze Kurda qir bike. Helbete ew jî tenebînê re rû rû yê bimîne û em dibînin jî ya di nava Tirkiyê de hilbijartinên em bêjin şaredariyê çêbûne, helwestên li Tirkiyê derdikevin. Zaten dewleta Tirk di nav metirsiyek mezin de jiyan dike. Ew metirsî dihêle ku işte ew qas êrişa bike li ser Kurda li Sûriyê. Lê em wê jî dizanin yanî hilweşîna Şamê Tirk çiqas bixwaze nexwaze yê rolê Kurda di pêşeroja Sûriyê de çêbike. Çimkî Kurd di Sûriyê de em bêjin pêkhate sereke ne, rolek tine. Di çêkirina Sûriyê de kes nikane rola wan tine bike. Taybet gelek hêzên em bêjin herêmî navdewletî hene naxwazin em bêjin Tirk Osmaniya nû derbazî Sûriyê bibe. Çimkî ew Osmanî em bêjin bandora xwe li ser tevahî welatên Ereba yê çê bibe. Her wiha hêzên tundrew me behs dikir yê bêlên ku geşedanên din li welatên Ereba çê bikin yani. Gelek spas dikim mala te ava pakrewan ji Tarik Hemo hema bipirsim du deqê te hene Tarik Hemo ez dixwazim pêşbîniyên te bibîsim qederek çawa li benda me ye li Sûriyê di van şert û mercan de. Belê yanî dewleta Tirk projeyê wê li dar e herem heft herem girtine dest walî tayîn kiriye li wir prosesa tirkîkirinê pêş dixe sîstema perwerdeyê guhertî dixwazin nifşekî çê bike ku alîgerê wê be û wan herema bi ser xwe bibitîne. Eger dewlet Sûriyê çê bibe û em vana yanî ew Colanî serokwezîrê berê Riyad Hicab teklîf kir ku ku hikûmetê çê bike û we pêwendiya gel Îsraîl û û Amerîka jî çê dike. Heger ew xwe ji bin bandora Tirkiyê derbixe û li gel hêzên din ku hewl bide dewletekê çê bike, çiqas kî ew dewlet hinkî tundrew û yanî ser fikrê cîhadîst û selefî bijî divê yanî desthilatdariya Tirkiyê û dagirkeriya Tirkiyê dawiyê lê bîne. Divê li dijî wê helwestê nîşan bide. Di vê derbarê de yanî têkiliya xweseriyê bi Şamê re gerek e çi rejîm ku li Şamê peyda bibe divê têkilî hebe. Lê tu jî dizane ku gelê Kurd û xweserî û qesedê carek dî jî dibêjim em hemû di nav de her yek ji me ji aliyê xwe weke Heval Selahedîn gotî Em gerek xwedî vê projeyê derkevin û ji ber vê yekê ez berxwedana ku li Minbicê çêdibe silav dikim û ez hêzê Qesedê yê li Dêrezorê silav dikim. Gelê Kurd Kurd bira bibe ji destpêkê ji destpêka Tevgera Azadî ji destpêka xweseriyê heya niha Kurda barê xwe avêtî ser milê xwe Kurda baweriya xwe bi xwe aniye. Çavê Kurda ne li ti hêzê ye. Ji ber vê yekê jî Kurd serketin ew hevalbendê xwe û Kurda ne tenê xwe parast pêkhatiyên din jî parastin. Milk û jiyan û namûsa her kesî hat parastin. Tecrübe exlaqî û bi rûmetê û insaniyê gerek were parastin. Ji hemû kesî tê xwestin ku vê tecrübeyê biparêzin. Gelek spas dikim ez ji Selahattin Soro jî bipirsim niha di di rojên pêş me de xuya ye dewleta Tirkiye wê nesekine. Pêşiyê wê êrişê min biçê bike paşê bajarên cuda armanca wê ew e bi qismekî mezin ê Rojavayê Kurdistanê dagir bike pergalê hilweşîne. Niha rewşa me Kurdan çi ye li Rojavayê Kurdistanê? Na me sedsalek winda kir. Sedsala bîste de Meriv dikane bêje wek sedsala komkujî û qatlîam û jenosîdî gelê Kurd û Kurdistanê bû. Neyarê me dagirkerê Kurdistanê dixwazin sedsala 21 ji Kurda bidine qebûlkirin yan jî bidin windakirin. Niha em bedelê sedsala bîsta didin û feqet Kurda tu cara keraset û projeyek ku bi ser gelê Kurd de ya sedsala bîsta hatî de qebûl nekir. Mahabatê qebûl nekir, li Dêrsimê qebûl nekir, li Agirê qebûl nekir, li Zîlanê qebûl nekir, li Pîranê qebûl nekir, li Duhokê, Zax û Suleymaniyê qebûl nekir. Yani çar parçe jî Rojavayê Kurdistanê qebûl nekir. Heta Rojavayê Kurdistanê bû stargeha sê parçeyên Kurdistanê ku serhildan kirine. Îro jî bi şoreşekî pir mezin tacîdar kir. Bi deh hezaran şehîd û birîndar û koçber îro wek findekê, wek fenerekê ye, wek giravekê, buhayekê azadî û aştî ye. Me wêya wisa wek kesî ji me re nabaxşandî yani. Kurda bedelekî mezin li Kobanê me dît. Îro min ji dibe Kobanê dudu. Rojava giştî bibe Kobanî. Bi ruhî çawa Bakur lê xwedî derket, Başûr lê xwedî derket. Siyasetê Başûr mesela PDK jî gere lê xwedî derkeve, Yekîtî taybetî gere lê xwedî derkeve û Kerkük di siyasetmedar û saziyên sivîl daxuyanî dan ji bo Rojava divê seferber bibe yani. Wexta Helepçe bû çawa hemî Kurdistan lê xwedî derket, Enfal bû hemî Kurdistan lê xwedî derket. Şerê Kobanî çêbû li dijî Daişê hemî cîhan lê xwedî derket. Îro ew hişmendiyekî mezin çêbûye û li ser wê pergalek hatiye avakirin yani amatör nîne, xeşîm nîne. Divê hîn hostatir, hin meztir tev bigere. Niha Sûriye nû gava çêbe pêkhateyekî mezin jî Kurd in. Û dostê Kurdan ku bi hev re pergalek ava kirine. Kesî re Kurd nabêjin dev ji dînê xwe û ji diyanetê xwe û ji hişmendiyê xwe berdin lê gere hurmet ji hebûna wî miletî wî welatî wê ewê re nîşan bidin. Niha li ser çi hişmendiyê tê çêkirin, ser çi stratejî Sûriyê were çêkirin, se parametrên mezin hene ku em ber çava bikirin. Yek ewlekarî Îsraîlê, işte Rûsya û Sûriye û Îran Ewa naparast ewlekariya Îsraîlê de paşguh kirin, tasfiye bûn. Di du jêder û çavkaniyên enerjiyê ne. Sisê rêyên bazirganî ne ticaretê ne. Niha van noqtana de Kurd xwedê însiyatîfekî pir mezin in û Kurd bi Îsraîlê re jî ne dijmin in. Bi sunnîtî re jî ne Kurd sunnî ne sedî nodê wan bi evê re ema em bi pergaleke fundamentalîst ya îslamî re em pirsgirêkî me em demokrasî biparêzin. Azadiya jinê heye, azadiya xweza heye, azadiya pêkhate heye. Di vir de o zaman wexta pergalek, dewletek yan jî sîstemek çê bibe, Kurd jî di masê de divê hebe. Bê Kurda ew masa çê nabe. Bê Kurda jî çareserî nabe. Eğer bê Kurda maseyek çêbûyse o zaman wê masê de Tirk rûniştine. Eger Kurd rûneniştiye Tirk rûniştin. Pergala Tirkîst ya dewleta faşîst TC rûniştiye wê dere de jî çareserî dernekeve wê dirêj bike. Gelek spas dikim. Selahaddîn Soro siyasetmedar, pakrewan hawar, çavdêrê siyasî, Tariq Hemo rojnamevan nivîskar bi me re bûn. Gelek spas dikim ji bo tevlîbûna we. Belê temaşevanên hêja em di rojên dîrokî de ne. Rêveberiya 61 salî ya rejîma Baas ya li Sûriyê hilweşiya. Qederekî çawa li pêşiya me Kurdan e me nîqaş kir, bi qasî 45 deqe em bi hev re bûn. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş.